ji gundên êzdiyan yên li herêma Qerejdağê yê herî gir gundê Xirbê Belek e. Gund ji wêran şehirê 30 kilometreyan dûr e. Di heman demê de ji gundên êzdiyan yên heya roja îrohîn em jê geriyan yê herî şên jî ev gund e. Qasî 500 kes lê dijîn. Ji ber ku Xirbê Belek zêde koç nedaye, dengê zaran bilind dibe û di sûkên wê de ciwan pêgermoka davêjin. Bêhna pêşerojê jê tê. Hêviyên mirov geş dike ev gund. Xirbê Belek li sînorê dêrika Çiyayê mazî de ye. Cînarê gundê Şalinîkê ye. Çemê Xirbê Belek sînorê her du gundan ji hev vediqetîne. Cîranên din Tirsipî, Hozana, Qizilhemet û Fisteqa ye. Ji van gundan bi tenê Fisteqa gundê êzdiyan e û li wir apê ebêd tenê dijî. Haja êzdiyên heremê ji hev heye û tim di şîn û şayiyên hevdû da cih digirin. Vaya gundê Xirbê Belek e û mîro jî kalkê min e, ez torna wî me, qîza temê me û bûka bişarim. Bişar jî apê min e. Navê Îdê ye. Zariyê min 6 hebin ke qîzeke min li Almanê û 5 heb jî li wir in. Êxîn ji gundê me li teyzê Bêlga wêran şar Keremê ye, Welato ye, Birc e, Axmaz te wekî tinin û Xirbê Belek e. Erê wele em derin, em derin şînê hev jî, em derin dawetê hev jî. Wele bi şêrî tên, ey mala helîqet el wew tên. Xirbê Belek gundekî dîrokî ye. Nêzî 100 sal berê mîroyê biro bira û pizmamên xwe dide dû xwe û ji gundê Dawûdiya Amedê rê dikeve û tê vê heremê. Ji ber çi ji gundê Dawûdiyê koçber bûne û hatine vê heremê nayê zanîn. Lê gundê Dawûdiyê jî di herema Amedê de gundekî êzdiyan yê navendî ye. Di dema xwe de êzdî û misliman bi tev jiyane. Lê niha gund vala ye û ziyareta Pîr Dawud saxtiya gund dike. Dema ku ji Dawûdiyê tên bi pêşiyê diçin di gundê Qedefiyê de cîhûwar dibin. Lê li vî gundî pir kêfa wan nayê û peyra tên û li gundê Xirbê Belek koça xwe datînin. Ev der gundekî xirabe bûye. Berî şerê cîhanê yekemîn Sûryanî li vir jiyane. Mîrobek û koma bira û pizmaman li fêza gundê dîrokî û xirabe
گندê teze ava dikin. Ya ku navê xwe daye gund jî ev cih û warê xirabe ye. Karkêm wê çaxa ji deşta cervekir hewlî rabû hatibû gundekî va baxlî dêrikê qendefî. Li wê derê dima teyê çaxê ez tune bûme nizam teyê ê mezin dibêjin. Ez tune bûme li wê derê nizam çixwa sîmaye îja hatiye li wê derê teyê qendefiyê tiştekî wan erd merdê wan tiştek tune bûye. Îja hatiye ji xwe geriyaye ev derdîtiye. Ev derdîtiye vê derê tevî xerabe bûne tiştek tune bûye. Tunebîye wî ji xwe ava kiriye. Wî ji xwe ava kiriye û mervê xwe û giş anî hatiye vira. Birê wî, mervê wî, giş birê wî jî sê bira bûne. Tevî karkêm çar bûne. û teyî mervê wî, pizmamî wî, êçikî wî giş pê re bûne. Malbata Mîroyê biro ji eşîra Resayînê. Mîroyê biro di sala 1957 da li Xirbê Belek qehwexaneyekê çêdike. Dîwarên wê ji kerpîç in. Bi bêtonê hatiye sêwaxkirin. Ser wê bi darên spîndar hatine avakirin. Qehweciyê wî Ehmedê Mihemed di karê xwe de mirovekî pir pispor e. Jêra qehwe ji Yêmenê tê. Disa bi barê deveyan komir tê. Taybetî miratê çêkirin. û di hemû heremê de tê gotin ku di dema xwe de li vê heremê kesên ku qehweya Mîroyê biro ve nexaribe nemaye. Çêkirina mirayê histatiyeke mezin û sebrê dixwaze. Kê dihato dê zemanê karkê min hema ev gundê dora me giş dihatine serê sevê dihatin qehwe vedixwarin, di lê rûdiniştin, êvarê dihatinê. Qehwa wî hebû yekî li ber destê wî ew jî bi qendefiyê bi karkê min re hatiye vê derê. Eva mala wan pişt mala me de ye erebin, zêdatîne. Wî ber qehwa karkê min bîye, karkê min re qehwa wî çê dikir. Navî Ehmed e. Îja ana wî jî giş çûne Alman hew qîzeke wî tenê li vir maye. Qehwe teyê gumgumê awa mezin heye. Aqîn heqwasaye. Îja ewilî qehwa xwe diqelînin. û dûrê dihawin de dikutin. û wêya kutayî îja dikelînin. Wî gumgumî datînî ser agir dikelînin. û îja keliya şûn de dadwere rivê ji wîya îja berre yekî dindin ew telpa binî tê de dimîne. Tê de dimîne îja tim ji wîyê din her carê yê van lê çûçik maqila wî ji heye a maqila wî wakînoyê tebeka wî maqila wî çîkê wî giş. Ana giş valmalin. Îja her carê di wîyê çû de tim agirê wî komirê wer hebû. Tim li ser bû kêbata fîncanî wî jî di binê maqilê de çekmece hebû. Têkra qehweçî wî têkra bidawan û can di fîncanê xwe bişa têkra wira. Mîroyê biro ji kêleka qehwexaneyê jî
به گورین بازالتین رش قوناغه که دو قات چکریه. بنی انبار سرجی 4 اوده و سالونه که مزن هیه. هم قهوه خانه هم جی قوناغ باش هاتنه پاراستن. تورمین میروی برو قهوه خانه وی هیجی وک دپو دوزنا وی بری وک موزه خانه که دپاریزن. ریا کیکو گند خربه بلک دکوه تی سردانیا وی آواهی دیروکی و اوتانتیک. همو آمورین وین قهوه ین به صفر جی جبو یادیگاری وی هاتنه پاراستن. ده کوشکی قوناغ دا دین پیشاندان. تراکتورا میروی برو یا بولین درکو 1960 دا ج فابریکای درکتیه هیجی دخوته. ج خنجی وی گونه میروی برو یه به 12 ستون هیجی ده پاراستن. کون و چقدر چون کوچلی کارکم دن زمانی کارکم دن نزانم لی هم او چه کارکم عمری خودی کشون ده دای پزه وان پر بو حفظ رئیس پز بو ده چون هیلا قرش داغ وان کوچلیش خورد گرتن. دوی میروی برو هبونه. ویران شهیر ناوندا بازرگانیه جبو بارکشاندن دورانا دوایه. حسب وی فرحاجی جسن حسب عربانه و جه پر حزدکه به میوشین رش و به شکر خدیدکه. لگند هما هر مالی دیر تاوس هیه. دیرین تاوس به پاییزان پورتاخو دوشین بیرا هیدی پورتا نو درته و بقاسی متروی کجی دریج دبه. سالی جاره که 8 هیکان دکن و مهکی لسر وان کرک رودنین. به جوتکاریه که باش دیکرن بمبو گنم گارس دیناویتن دارن فستق و هناران مشهورن
سێ-چار malbat jî pêz xwedî dikin. حیوان حقا خودی نکن لی چندینی ام گرم پنبوی گارس یکیش خو بچینه جبشن هر تشتی بچینه فستقی مهنه فستقی مهوشات النود کردی گود فستقی مهنه دگرن ام هین تدی شینتی ام دفروشن حنارا جیانه فستق جیانه مشمشنه تریه هر تشتی تم چه دکرن چه مجی چه کریه شو تم ما چه دکر ایش آنا کس چه ناکه نه کس اگه تو یه چه کربون لجمان هوا وش گیجی فروتم یا أنا أبوني وكا عمتيقة خودي قشا تشير خوسيا متشير كير فيركا بزمامي بابي متشير بهم قشا تشير كن جير دبي مرش أو تشير كرين شوال تشير كرين توري بيريه تشير كرين میروی برو د سالا 1965 دا دچه لسر دلوانیا خو كاركيم قزاكر حمري خودي كر وچا كاركيم قزاكر ها ازوكا وي كچكا چوچك بومه هقوا ناي بيرامن جپی رحمتی میروی برو کوریوی بشارغا دوسا باوی خو هلدده و دیواناوی شین دگره جهرمی دنگبیش تینه دیوانه جوان یکشی دنگبیش حسن گلیه بشارغا و جماعت حاضر هری پر سترانا دورش عودی جد خازم حسن گلی گهداروان خو ناشکنه دستان به چیروک و سترانکی به چند شوان دبیجه قصورامج آب بکن اگر رند برا پی تسلی من او و جمعاتا وی حوال و ارقلاشی وی ایگو دبی حسن گلی سروشلی خیر ندی هر یول ده دلی میلیانه لولو برانو ده دلی میلیانه لیانه لا برانو برا گرموش بشه و ده گنده فلانه ده Xirbê Belek ta du ziyaret hene. Ziyareta şêşims û ya Xatûna Ferha. Ziyareta Xatûna Ferhayê di nava goristana gund da ye. Lê ya şêşims li bintara gund di nav zindaran da ye. Navbera gundê Xirbê Belek û gundê Fistiqan da jî cîhekî pîroz ê bi navê Darfis heye. 40 sal berê dema ji hewa dermanên zîraetê dirijînin dara Darfisê jî derman dixwe û zuwa dibe. Niha dar tune dibêjin hêj berî zuwa be bi destdayîna çiklên dara Darfisê qedexebiye û guneh dihate dîtin. Derbarê vê baweriyê da çend mesele jî tên gotin. Wê gavê jineke gund dar û berên dora Darfisê
ji bo şewatê tîne mala xwe. Şev xewneke xerab dibîne ku agir mala wê ketiye dişewite. Bi şev wan daran şûnva dibe û datîne cihê jê hildaye. Evxwedê darfis ew jî got ziyaret bû. Kesî awa çîkeke wakîno çopeke wakîno jî ji wê darfisayê nedanî. De îjî ew darfis xwesiya min timqaltike wê çaxê min neyîtiye. Bo qasî avê darê bilin bû. Kê ber re diçû kevnik lêgirê didan. Kevnik lêgirê didan. Îja wê çaxa teyare derketin teyare erd îlaj nedkirin. Teyarî îlaj avî ji wir de jî. Îja eşk bû. Eşk bû çendakî ême ajotin. Ajotin millet ême jî gelê heb wenda kirin got we darfisa ajotê îja rabûn cardin berdan. Ana dora wê giş eşaret kirine, dora wê kefir danîne, dar têne danîne. Teyîd neme yanî eşk bû teyarê eşk kir. Wele xwesiya min got ser deva, got em li ser deva bûn berre derbas bû, got li ser devê me kevnik pêvegirê da. Va cînara me ya pîreka qewenciyê kalkê bin. Qey çûbûn bêriyî û jî hinek daranî û ji xwe ji bo teyîteke bi şîrê xwe la bê çavke got nigê agiş wa werimî û cadin ew darana bir avîte navan. Xwedê lalişa nûranî ez carkê çûme. He. Carkê çûme. Zûdê va heş neh sal bûye. Hên îraq were îraq tiştek pê nehatibû îraq xweş bû xwedê îraq xweş bû. Em çûn lalişê em du cara çûnê meha deha çikê wê de em çûnê. Ana îja ana wer îraq nexweş bûye meriv newêre xwedê meriv newêre. Wele xweş e her avayeke tu dikevê yê xweş e giş. Avayê pir keviye em çûne ava çika ava zimzim aya kanya spî pira silatê çuqa mekanê wê hene em gişî geriyane. Gora mîroyê biro û dewrêşê birayê wî ya şêxbozê û bavê wî Şêx Hito jî di nav goristana gunda ye. Şeniyên Xirbê Belek pir xwînşîrîn û mêvanperver in. Ger ku hûn bixwazin herin gundekî êzdiyan yê şên ehse bila riya we gundê Xirbê Belek keve. Ev gundê gal û bavan e. Ax Welato